Dema we xweş be, roj baş, hûn tev bi xêr bin. Wana me duyemîn em ê berdewam bikin me xeleka yekê û di dua şilove kir me gotibû kît û bêje em li cem bêjê di nifşê di dua de. Bêje Ji aliyê binsaziyê ve me gotibû bêje xirû yan sade heye, ya duyemîn bêjeya pêkhatî me ew jî şirove kir û daxuyaniya wê na xweşik da nasîn, ya siyemîn bêjeya hevdûdanî. Bêjeya hevdûdanî bêje hev dû hev hev dû yanî di do bi hev ve di do danî yanî di do me danîn ser hev ya di tişt xwe bi hev ve digirin hev dû danî. Bêjeya ya çaremîn bar giranî barê giran em tev nas dikin yanî gelek hîmen in yan gelek tişt bi hev ve ne. Em ê bên bêjeya hevdûdanî. Naskirina wê, bêjeya hevdûdanî yan bêjeya pevgirêdana du bêjeyên. Du bêjeyên sade yan jî ji du carkirina bêjeyekê pêk tê. Çêdibî yanî ji dicarkirina bêjeyekê yan di bêjê sade hevdu digirin yan bêjeyek sade û hîmenên din yan tiştên din. Me li vir kirin di şax ya di nifş. Me got ji bêjeyek sade yan jî ji bêjeyek sade û bêjeyek din yan hîmenek din û ji bêjeyekê ducarkirina bêjeyê. Me li vê dirê pev girêdana du bêjeyan. Ya duyemîn ducarkirina bêjeyekê. Em ê her dua şilûve bikin di naskirina bêjeya hevdûdanî de. Pev girêdana du bêjeyan. Bêjene hene di karin bi hev ve werin girêdan û bêjeyeke nû çê bi çêkin bi watak nû yan watak nû bidin. Mînaka em ê serwa bînin û bijimartina şaxin wê yan nifşin wê. Du navdêran. Ji du navdêran yanî du nava em ê bi hev bigirêdin. Wek ar, av, dibe arav. Ar navê agir e, av av e, arav ew gemara gi şuştinê dadikeve, arava şuştinê, arava arav ew ava gi dadwerbe dadikeve. Dest Bira, dest jî navdêr e, bira jî navdêr e. Dot, mam, dot qîz e. Bi kurdî dot qîz. Mam ap e. Dot mam, keç ap yan qîz ap. Dêle gur. Dêle çi ajala goştxwar, yanî bi erebî el-heywan el-mufteris, goştxwar. Ji a mêrê dibêjin dêle. Dêle gur, dêle şêr, dêle sa. Ya piştre mînak piştre rê hesin, riya trênê, ba kur, her du nav in, tîr kevan, her du nav in. Em ê herin bi alî. Nifşê din navdêrek û rengdêrek. Navdêr bi sor min nivîsand, rengdêr min bi şîn nivîsand. Ji bo mînak jî bi navdêr bi sor min nivîsandî û rengdêr bi şîn min nivîsandî da hûn ji hev cidwe bikin û karibin ji hev veqetînin bê kîjan navdêr e û kîjan rengdêr e. Ji navdêrekê û rengdêrekê bal dirêj. Yanî hiş, fikir, raman, dirêj, bîn fira yanî bîna wî bal bîn e, bîn fira. Çav reş. Çav navê reş rengdêr e. Şev reş. Şev navê reş rengdêr e. Sor gul. Gul navê sor rengdêr e. Pîr. Pîr di nav sala de çûyî pîr bûyî, kal bûyî rengdêr e. Jin, pîrejin. Xweş mêr. Xweş rengdêr e, mêr nav e. Xweş av. Av nav e, xweş rengdêr e. Nifşê sisiya, du lêker yan lêker û bêjeyek. Lêker me got ew fiil tê bi erebî, fiil, lêker. Yan pîşk hinek dibêjin. Li vê dirê em ê ser lêkerê bimînin navê lêker. Lêker yan bêjeyek. Kirîn û firotin. Li vir di lêker in, kirîn û firotin. Dan û standin. Dan jî lêker e û standin jî lêker e. Mêr kirin, navdêr û lêker e. Jin anîn, navdêr û lêker e. Reş kirin, rengdêr û lêker e. Xweş kirin, rengdêr û lêker e. Bal kişandin, bal kişandin. Navdêr û lêker e. Em ê bên ya çaremîn hoker. Hoker, hoker Alavên hokera hene. Alavê hokera ez ê herkê xîzkekê bi şîn li bin waxim. Ber, der, baş, dû, bin, î, nav, pişt, ser. Bi rastî gelekî dijî hene di hokera de. Hoker, me got hokerê demkî hene û hokerê cî hene û hokerê rengdêrî hal, el-zarf el-hal, zarf el-mekan, zarf el-zeman. Hokera rengdêrî. Em ê bên mînaka ser her alavekî ji va alava bînin. Ber bank. Ber bext. Ber dest. Dest em giş nas dikin, berdest yanî amadeyî hazir li ber dest. Ez ê hew mînakê tenê şilûve bikim ji va mînaka, herkê min du mînak, sê mînak anîn, hinek ji wa çar mînak in, min anîne ez ê yekê tenê ji wa şilûve bikim carê. Ji bo dema me bi kurtbûn bi dawî bibe. Vîdeo ne gelekî dirêj be. Der Der bûn, der kirin, derkirin yanî vekirin. Edab jê derdixist. Der înan, ixrac, der ketin, xirûc. Paş, paşeroj, paş ber, paş gotin. Dû, dû mahik, dû ketin, dû Pêxistin, bin, bin dest, bin çeng, bin çav, bin geh. Bin çav yanî haris e, di bin çavê wî de yî. Muraqebê dike. Î, îşev, îro, îsal. Nav, nav dar, Nav kêl, nav kêl wata nav kêlê em jêr dibêjin newq bi erebî el xusur, el xusur. Pişt, pişt vala, pişt girtî, pişt çûn. Watê teva ez bawer dikim hûn nas dikin. Serda, ser, serdar, sersa, sersar, ser Firaz yanî serbilind. Pênc, Jimar nav û bêjeyek. Jimar eded e û nav el-eded el-ismî me'a mufrede. Nîv ro. Nîv tijî. Du rû, du mil, yek deng, çar pêç, çar koşe, sê koşe, sê pî, sê ling. Ya şeşemîn cînev û bêjeyek. Cînev ew jî alavên cînava hene jê, tev. Cînev yanî pronom in, pronom in. Ism damîr bi erebî tê. Cînavên şexsî hene û cînavên tebîrî hene. Cînavê şexsî ez, tu, ew, em, hûn, ew. Ev ê pronom in. Ê din ê tebîrî ne yan ê nîşandan, nîşankirî ne. Ji va cînava jî Tev, lev, hev, pê, pev, xwe, tê, li hev yan lev. Em ê van cînava di ser warê bibirin, jê, jêkirin, jêhatî, jêketî, jêbir. Jêbir mihaye yî em tev nas dikin. Jêketî yanî ji wî tiştî hatiyî, ji wî tiştî ketiyî. Jê hatî yanî jîrek e, zîrek e, jê kirin qusandin e. Tev, tevdan, tev li hev, tev xistin. Em ê biqilêpin rûdepa din, rûdepa din lê, lêdan, lêxistin, lêkirin, hev, hevgirtin, hevber, hevreng, hevkar. Hevkar Di wata wê a erebî de zemîl tê. Hevkarê min, hevkarê min ew kesê ge min re kar dike. Zemîl emel tê bi erebî. Pê, pê ma, pê dakirin, pê xistin. Pev, pev ketin, pev xistin, pev çûn. Xwe, xwe firoş, xweza, xwe girt. Tê, têxistin, têdan. Pê, pê girtin, pê dadan. Li hev yan lev, lev xistin, lev kirin. Lev kirin yanî di do li hev hatin, di awakî de, di karekî de li hev kirin. Ya duyemîn ducarkirina evaya tev ya yekemîn bû û şaxên ya yekemîn bêjeya hevdûdanî anha em ê bên a ducarkirina bêjeyekê. Ducarkirina bêjeyekê yanî bêjeyek du cara bi dû hev de vegerînim wek gotina nale nal, nal nal, rast rast, ber ber, renge reng, gote got. Têbînîk li vê dirê ez ê bidim xuyakirin û ev têbînî jî di nîvê her du dicarkirina de min nivîsandiye bi rengê reş. Da hûn zanibin bê çi wate jê çi ye. Di hin bêjeyan di hevdûdanî de ji bo ku gelek dengdar tîpê dengdar li pey hev neyên, deng dêrek a, a û yek ji ve hersê dengdêra dikeve neqeba ducarkirina Bêjeyê de de ji bo çi û her du bêjeyan bi hev girê dide û bi li hev kirinê hesanî dike ji û ji wê re tê gotin tîpa girêkok tîpa girêkok. Ev tîpa girêkok. Her du bêjeyan bi hev girê dide. Li vê dirê wek gotina nal nal em dibê nale nal a me pê vekir. Nale nal. Rast e rast. Bere ber. Berber ê gipor diqusîne. Beraber li hember hev. Reng e reng. Got e got. Got e got qerbalix e. Em ji têbîniyê jî xilas bû, me da xuya kirin û şilove kir xweşik. Çar, Bêjeya bargiranî, Bêjeya bargiranî ew bêjeya ji du hîmenan bêtir bi kar tê. Du hîmen, hîmen gelek wê bêjin çi wateya hîmen? Hîmen yanî unsur ew madde. Unsur yan madde teteellef min ekser min unsurayn yanî ji di hîmenan bêtir çêdibe. Wek gotina bin dest. Bin dest. Bin me got evaya hoker bin hoker dest navdêrê Zayînde bin destî î bû sê hîmen. Ber çe vik. Ber hokere çav navdêre yek ji yekê. Ber çavik yek hijmar. Bin av kirin. Bin av kirin. Hoker, navdêr, lêker. Daçik li ber. Li ber xwe ketin çar hêmen in. Yek, du, sê. Li yek ber didu xwe sisê ketin çar. Li ber xwe ketin. Di zimanê kurdî de hîn tu rêzik taybet ji bo sazkirina bêjeya bargiranî nehatiye danîn. Yanî ti qaîde rêzik qaîde yî. Ti qewaid ji bo bêjeya bargiranî di zimanê kurdî de nehatî danîn. Dema we xweş be, saet xweş be ez hêvî dikim hûn sûda jê hilînin û kêfxweş bin bi va wanan.